Îro bajarê Amûdê stûnek ji stûnên xwe yên navdar di warê olê û civakê de ji dest da, ku ew jî Mele Se'didînê Seyda bû, zana bi warê olî û pêşnivêj û gotarxwînê Mizgefta Mezin ya heman bajarî. Mele Se'didînê Seyda kesayetiyeke oldarî navdar bû. Her wiha ji malbateke navdar di bajarê Amûdê de bû ku ew bi xwe kurê Mele Ebdiletîfê Seyda bû û bavê Mele û mamostayê ola Îslamê Ebdilbaqî Seyda ye. Mele Se'didînê Seyda mala wî ya vekirî ji hemû welatiyên Amûdê û gundewarê wê re herdem xelkê xwe lê digirt ji bo çareserkirina pirsgirêkên civakî an jî wergirtina rawêjeke olî û tu caran Mele Se'didîn daxwaza tu kesî red nedikir û ew yek cihê şanazî û serbilindî û rêzgirtina welatiyên Amûdê bû. Mele Se'didîn di temenê 93 salan de koça xwe ya dawî bar kir û barkirina wî bû cihê dilgiraniya hemû kesên ku wî ji nêzîk ve nas kiribûn yan jî navê wî bihîstibûn û îro rûpelên mîdya civakî bi wîneyên wî û gotinên sersaxî û behîdariyê dagirtîbûn. Mele Se'didînê Seyda li gor ku kesayetiyên siyasî û rewşenbîrî û olî îro li ser rûpelên xwe nivîsandine ku bi kuleke mezin bar kir ku hêviya wî ew bû ku beriya çavê xwe ji bo cara dawiyê bide ser hev ku kujerên neviyê wî û navhilgirê wî Se'ed Seyda şehîdê komkujiya Amûdê ya ku ji aliyê PYD'ê ve hatibû encamdan sala 2013 bên siza dan lê mixabin ta niha ew yek bi cih nehatiye û Mele Se'didîn bi wê kulê bar kir. Şêrîn Kîlo.